rojan de ku arteşa erebî ya Sûriyê êrîşî ser Eşrefiye û Şêx Mexsûd dikir, li ber çavê hemû cîhanê karaseteke gelekî mezin derket, bi hezaran kes bi ber wî bayî ketin. Gelo bi dehhezaran kesên ku eqrebeyên wan di nava wî şerî û dorpêçê de bûn li nava Tirkiye û welatên din, çi hest pê dikirin? Em ê herin cem wan bê ka wan ew mesele çawa didît û hest bi çi dikirin. Yek ji wan kesan ku bi rojan li aqûbeta xizm û eqrebeyên xwe temaşe dikir Mîqdat e. Me kê vê re biaxiviya ino rewşê wan çawa ye, telefon hemî qut kirin li derê, enternet li ser wan qut kirin, ê me nikonî bi wan re tewasul bi. Emo zarok birçî ne, zarok şîr tine bû, Tiştî gêndê gîha diziyan hîn agahî tine ne, gî girtine, kirine ku derê, birine ku derê kes nizanê. Ev camêr jî xelkê Helebê ye û aliyekî wî Kurd, aliyê din Tirkmen e. Eqrebe û malbat û nasên wî jî li Eşrefiye û Şêx Mexsûd di binê heman topbaran û xezeba arteşa Erebî ya Sûriyeyê de mane. Benim anam Kurd. Dayika min Kurd e û reşvan ye. Li Sûriyê pirsgirêka netewperestiyê tune bû berê. Min telefona birayê xwe yê li wir dikir, digot wellehî dengê çekan tê û pirsgirêk mezin e. Bila tirkmen bî, kurd bî, ereb bî çi ferq e? Ereb ji tirk hez nake, tirk ji ereb. Keko bo Xwedê li Sûriyê rewş gelekî xirab dibe. Min jî pirsgirêk dîtin. Birayên min ên kurd dibê qe ez dijminê wan im. Ez ji kurdên Sûriyê hez dikim, ji ereban, ji tirkmenan, ji durûzan, ji elewiyan hez dikim. Kurd ana bi sevmî. Yekî din ê ku nas û eqrebeyên wî di nava wê tofanê de mane jî ew kes e ku ew jî ereb e. Xizmên me di destpêkê de li taxa Şêx Meqsûd bûn. Dema ku komên çekdar ên aliyê din ketin nav taxê. Arîşe çêbû û tiştê ku bû, bû. Me mal û milkên xwe bi cih hişt. Gelek tirsiyan, bombebarana berdewam hebû, lêdan û kuştin hebû. Derfetên jiyanê tê de nemabû. Elektrîk, av û nan jî nebû. Heta nan ji bo kirînê jî nebû. Hêvîdar in welat baş bibe û şaristanî û biratiya li gel hemû gelan hebe. Berê em hemû yek bûn û kesî cudahî nedixist navbera tu kesî. Niha cudahî li gel hemû xelkê heye. Li her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê pirreniya nişteciyan Kurd bin jî, helbet hejmareke ne hindik Ereb û Turkmen jî tûşî heman karasetê hatin. Nefret û xezeba li hemberî Kurdan ku li wan taxan bi devê lûle û top û tanqan ket, ewqasî mezin bû ku Ereb û Turkmen ji hev cuda nekirin. Ew nefret di pêşerojê de wê Sûriye berev bi ku ve bibe, texmînkirina wê jî ne zehmet e. Rewîn Stik, Rûdaw, Stenbol.